Diya partiyên siyasî yên Rojavaya Kurdistanê û bûyerên vê dawiyê û civîna Cinêv sê li stodyoyên me li bajêrê Silêmaniyê Fethullah Sênî endamê serkirdatiya Partiya Çepa Kurd li Sûriyê û herwiha li stodyoyên me li bajêrê Hewlêrê jî Kawa Azîzî serokê dewrê ya Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di bi awayekê zindî bi me re bin belê destpêkê ji cenabê te dest pê dikem kak Kawe ev demê te baş. Di niha de hûn xwendina we bo rewşa niha ya Rojavaya Kurdistanê û Sûriyê çi ye? Roj baş. Bi rastî îro Rojavayê Kurdistanê li metirsiyekî gewre de ye ji ber du fakteran. Fakterek jê ew e ku koçberiyekî be komel ji Kurdar tê kirin. û her wiha neştecîbûna ereban tê kirin. Emn û asayîş li Kurdistanî Sûriya nemaye, xizmetguzarî nemane, feqîrî û hejarî nemaye. Ew siyaseta çewtî PYD ku li ferzî ser miletê me kiriye, êdî milet bi taqet nemaye ku li Kurdistan bimîne. Ew kesê mane jî li bin metirsî de ne ku ji welatê xwe derkevin û birevin. Yanî bi rastî rewşa Rojavayê Kurdistanê li gor xwendina me di dîroka Kurdistana Sûrî de tu car neketiye tengasiyekî wek ku ewro tê de ye. Baş e. Kak Kawa, kî yanî xelkî mecbûr dike ku koçber bibin? Dengê te baş nayê min, dengê te zor kêm. Min got kî xelkî mecbûr dike ji bo ku Rojavaya Kurdistanê bi cî bêlin koçber bibin? Ew siyaseta ku jirdên de facto emr el waqi ku li ser xelkê heye ji wan a tecnîd îcbarî ew etawat û bacê ku li ser xelkê didin ew dijîtiya partiyên siyasî kurdî gok dibe ew girtina nemuberrer gok dibe Ew komelkujiyê gok dibin, ew leşkeriya neçar gok xelkê bi zorê dibine leşkeriyê, ew sepandina îdeolojiyekî taybet ya hizbekî taybet bi ser Rojavayê Kurdistanê de, ew hemû tişt be komel dibine sebebê têkdana jiyana siyasî û aborî û kulturî a gelê Kurd li Sûriye. Ew dibin sebeb ku xelk koçber bibin. Ew jî sebebê wê Sebebê wê siyaseta berêveberiya xweser e ku li bin sêbera Partiya Yekîtiya Demokrat PYD dibî. Belê. Kak Fethullah, ev demê te baş. Destpêkê dixwazim yanî ji gotinên Kak Kawazîzî amaje pê bikim. Yanî ev e zêdetirî salekê ye wek kantonên Rojavaya Kurdistanê danaye. Partiya we jî di nava wê di nava wan kantonan de endam e. Yanî di siya wan kantonan xelk koçber dibe. Siyaseteke şaş hûn li Rojavaya Kurdistanê dimeşînin. Bi sedema wê siyaseta şaş xelk direve ji we. Yani eger tu nexşeya Sûrî a meydanî û a leşkerî û a siyasî û a diplomasî hemî binere, tê binere herêma herî aram, a herî geş, a herî serkeftî hemû pêkhate karin gel yektir bijîn bi şêweyekî civakî, bi şêweyekî rewşenbîrî, bi rengekî siyasî, bi rengekî aborî. Yanî me hemû me hîsar jî tehemûlan, me aneka jî em înfîtahekê tehemûl dikin. Yanî ev ev siyaseta aneka di hundirê Rojava diçe dibe siyaseteke gelekî serkeftî ye. Ji ber ewa jî hindek yanî etrafên koalîsyonê bi taybet ê erebiyên şofînî va terwîcê hanê dikin û dij rejîmê berdan û berê xwe dane xweseriya demokratîk û berê xwe dane destkeftên miletê kurd dixwazin ji destê wan derxînin û Baş kak dixwazin Fethullah lê dixwazin xwe kak bikin Kawa şirîkê dibîne vê ev meseleya siyaseta hanê. hûn dikin siyaseteke şaş e. Yanî Ev ne mersela siyaseta şaş e. Xwe Encumena Neştimanî Kurdî gelek rêkeftin di orta me de ne. Hewlêr yek, Hewlêr du, axir yek jî rêkeftina me Duhokê hebû. Eger me karîbû ser xistana wê aneka Berêz Kawa Azîzî jî û Encumena Niştimanî Kurdî jî ew ê şirîkê biryara siyasî bana, şirîkê biryara leşkerî bana di Rojava de. Baş. Kak Ew şirîkê hemû dezgehê gihatina Çima hûn avakirin. dikarin gel erebekî, gel kesekî xrîstiyan bikaribin di biryara siyasî de beşdariyê pê bikin, lê digel kurdekî wek meselen Encûmena Niştîmanî nikarin hûn bi hev re rûnin danûstandinê bikin. Nava biryara siyasî de. Belê belê me ba danûstandinê baş li gel Encûmena Niştimanî Lê tu berhem nebûne. Ti berhem nebûne tê ji wa bipirse bê çima berhem nebûne ji ber ew edem tefîla wan ser erda waqi biryara wan î siyasî a musadar a biryara wan ne li Qamişloyê Kî sedem bûye? Yanî ew sedema heqîqî ne ji ber heyaneka ne muwakib in ne muwakib in ji şoreşên ehdasî mudesara di hundirê Sûriye de hene di hundirê Rojava de hene di hemû herêmê de hene ser astê navdewletî Welatek diherife lê heyaneka ji ê wan rûniştîne bes dej dinyê berdiyan hema dibêjin xweseriya demokratîk. Yanî Doktor Kawa behsî mesela koçberiyê kir. Koçberî êgê dest pê kir partiya Doktor Kawa bû wê şexê serokê wê Doktor Ebdulhekîm Beşar bû ser kenalê ragiyandinê dawa li miletê Kurd kir li gencan kir ku welatê xwe bi cê bihêlin û berê xwe bidin herêma Kurdistanê. Yanî ew mesûl in. Di wê wextê de hicra ge hebû, hicra aneka tune ye. Ev hicra hanê jî propaganda bo wê hatiye kirin bo xelkê me dej xaka xwe berdin û dej welatê xwe berdin û bên herêma Kurdistanê bibin koçber. Yanî ev koçberiya ge aneka dikin bi qandî wan, bi qandî wan di herêmê germ de ji Hema û Humus îro dibin çetreya xweseriya demokratîk bi rengekî aram dijîn û bi rengekî sivîl dijîn û karîbûn tertîba wez'ê xwe bikin. Baş e. Kak Kawa yanî va hûn li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê nînin, hûn li dervey Rojava ne û hûn li ser ragihandinan daxwazê ji ciwanan û gencên Rojava dikin ku welatê xwe cî bêlin. Di demekî de hûn dibêjin siyaseteke şaş heye. Çima hûn daxwazê ji gencan dikin Rojava bi cî bêlin? Yek jê hemû gencê me zêdeyî 10,000 gencê me îro li bin çek û sîlah de ne bi navê leşkerê roj in li roj li başûrî Kurdistanê ne û li ser sînor in ewa sal û nîv e dixwazin herin welatê xwe biparêzin lê leşkerê kek Abdul Abdullah Kak Fethullah. Navî ji bîr Fethullah Dibêjin eger ku ew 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 leşkerê roj, ew pêşmergê Rojavayê Kurdistan werine ser xakî xwe em e şer li gel wa dikin. Ew e delîlê ku hevalê Fethullah û hevalê xwe nahêlin gencê me vegerin welatê xwe. Di do ne em in ku em xelkê îcbarî dikin ku werin bibine leşkerê me û em herin bi wî leşkerî Xizmeta rejîma Sûrî bikin li li Şedadê û li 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 şûnî li şûnî dûrî Herêma Kurdistana Sûrî û em xortê xwe bidine kuştin. Ew xelk ji ber vî hayî baz didin. Fî nefsil weqt ew xortana têne Herêma Kurdistanê û bi daxwaz û bi zor dixwazin werin bikevin nav Pêşmergeyê Kurdistanê. Ême ew kesê ku 18 sal temam nekiribe Ew kesê ku bavê wî û diya wî qebûl nekin ku bibe leşker li ba me ême em wî leşkerîtiya wî qebûl nakin. Hevalê Fethullah dibêje ku partiya min xelkê neçar dike ku bêne Sûrî û em ser xakê nînin. Ev yek jê gelekî ez ê nemûneyekê bidim we berî meh û nîvekê berî mang û nîvek yanî me emze top kirin ji bo piştgiriya şanda ENKS Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye li Cinêv sê me di xîlalê çar roja de zêdetirî 600,000 tewqî me kom kirin li ser xakî Kurdistanî Sûriye. Ewa ne xelke gelo Li bin îttîhada PYD'ê, li bin tirsa PYD'ê xelkê hat bo me tewqî kir. Adî here li zîndanê siyasî PYD'ê temaşe bike çend serkirdê partiya Doktor Kawa Azîzî di zîndanê partiya Kek Fethullah de hene li Kurdistanê Sûriye. ENKS û hemû partiyên ENKS li ser xaka xwe ne û tehemula zilm û zora PYD'ê dikin û her roj Mektebek me digirin yan dişewitînin yan jî serkirdeyekî me yan jî endamekî me yan endamê partiyê ENKS'ê dixine zîndanan. Bera ji xwe bipirsin ku çi siyasetê dikin. Kengî firset dane ême herdem amade ne werin jiyanekî normal, jiyanekî hewbeş li gel hev em vê Kurdistanê biparêzin. Bedaxewa. Hevalê Fethullah derin hirçê tînin nav rezê Kurdî, şer tînin mala Kurdan. Gerek e em welatê xwe ji şer biparêzin. Şer tînin welatê me û li dervî xaka me û ji me îtîham dikin ku em em wî şerî dikin. Ene kesê heta nînha yek leşkerê xwe li ser xakî Sûriya nîne û yek fîşek li ser xakî Sûriya bernedaye. Tenha ême li Rojavayê Kurdistanê ne. Li Baş e, kak Kawa. Kurdistanê ne. Di bin Baş. navê Her li, leşkerî roj li de. ser vê mijarê çend nûçeyek hatine belavkirin ku hinek grûpên girêdayî ENKS'ê li herêma Şehbayê êrîşî gundên derdora wê derê kirine û topbarana gundiyan kirine. Madem we fîşekeke xwe nîne, we çawa êrîşî xelkê kiriye? Ew êrîşî nîfaqekî siyasî ye ji bo simeta ENKS'ê reş bikin. Em bi me ew şerê ku li ser Kurda dibe me îdane kiriye bi beyan him weke PDKS'ê him weke ENKS'ê em li dijî wî şerî ne û em li dijî wî wî kesî ne ku miletê Kurdî sivîl dike amanc ji bo topê ew kesên terorîst. Em leşkerê me li ser xakî Sûriye nîne, leşkerî me li başûrî Kurdistanê, ew leşkere nacûle ille bi emrekî siyasî ji ENKS'ê û ji bi bi muwafeqa hêzên hewpeymanî li nav wan Amerîka û roj li nîvro li pêş kamîrê televîzyonan em ê leşkerê me ye bicûle ne bi dizî û li xurfên tarî Û Xurfet Emeliyatê Îran û Sûriye leşkerê me wek ê Kek Fethullah dicolin û ewamirê xwe distînin. Baş e, Ewamirê kak. leşkerê me diyar in û ê bi roj bi li pêş kamera Kak be. Fethullah. Êsta leşkerê me li ser sînorê Kurdistana Iraq û Kurdistana Sûriyeyê. Baş e. Kak Fethullah, yanî hon We zîndanên siyasî hene, hûn baregehên partiyan dişewitînin, hûn rê nadin partiyên siyasî çalakiyên xwe bikin. Di demekî de hûn bangeşeyê dikin ku tecrûbeyeke siyasî ya herî baş li Rojavayê Kurdistanê heye. Va KKO dibêje kesên wan hatine zîndanîkirin. Kak Şivan, yanî her tişt rêkeftin wextê hebe divê rêkeftin cêbecê bibe heya em ser manşêta bigên hevdu ya em ser tefasîlê biçûk jî bigên hevdu. Doktor Kawa baş dizane ge rêkeftina Duhokê divê ev pêşmerganê roj ge anaka hene li hundirê başûrê Kurdistanê divê rêkeftinek wan li gel hêza YPKê çêbaya Heyanî derbas bibin ya neka bi rengekî şêl û pêlî hemû kes dizane du sûpa di ser erdekê ser xakê çê nabin. Du sûpa bi bi du fermanan çê nabin. Divê fermaneke leşkerî hebe. Ew fermana leşkerî divê jî şûnekî derkeve. Çilo dibe bereqe bivilê divê her du xalê di 22 dê meha da 2014 li Duhokê hate imzekirin. Divê cebecê ve di orta Partiyên Xweseriya Demokratîk û Partiyên Encûmena Niştimanî Kurdî heya karîbûn Ev rêkeftinên siyasî, ev teswiyatê siyasî bêtine pêş û necahetê bînin. Tu hepsî bo kesekî nehatine kirin, meger ev tiştine hene aîdê esayîşê ne aîdê wizareta navxwe ne. Ew karin muracea wan bikin û têkiliyê û bixin ya ne bi dayen mekatibê ENKSê hene û têne parastin û ENKSê eger hinekî wan ser erdê hebin serkirdayetiyê wan xwe civatê xwe li Qamişlo dikin, li serê Kaniyê dikin, xwepêşandanê xwe dikin. Eger terxîsa xwe bisin tiştekî fermî tu karê xwe tebîî cidî dikin. Lê ev biryaratê û îtîhamatê û lo û ev mesailê mehwerî kaka tu tu li Hewlêrê yê ser sera ser çava Hewlêr û Herêma Kurdistanê îmtîdadeke meşrû e ge miletê me karîbin piştevaniya xwe ji wê derka werbirin karîbin dema xwe xwe ne tiştekî eyb e. Wa koalîsyon ji ji welatekî dijmin wekû Tirkiye werdigire û û û Û birêz Kawa Ezîzî û Encûmena Kawa Ezîz şirîkê biryarê Baş e, lê hûn jî ka Kawa dibêje hûn jî biryarên xwe ji Îran û Rûsyayê werdigirin. Xurfe emeliya di jorên tarîk de digel Îran û rijêmê hûn destê we heye. Wela Xweseriya Demokratîk biryarê wê ji bajarekî xweşik, biçûk, xebatkar wekû Amûdê derdikeve, ne şûnekî dî derdikeve. Û biryarê me ji îrada miletê me tê stendin, ji hêza me tê stendin. Gi hêza me propaganda DAIŞ kenand. Hêzê hêzê Kurdî karîbû hemahengiyê li gel hêzên NATO bike, hêzên navdewletî bike, li gel Rûsya bike, li gel Amerîka bike. Ev serkeftinê hanê ne kêm e di vê derf di vê di vê wed'ekê de gi Sûriye hemû diherife û xera dibû cengeke taifî tê de yê û em xwe dikin beşeke jê. Di na êm em tertîba mala Kurdî bikin û ewlewiyatê me yê û heya aneka jî Dawa bo hemû partiyan heye ku werin bi erkê xwe re bin. Li ser vê televîzyona hanê min got, min got ew imzeyên ku ENKSê pê re bûn ji bona dama şandeya Kurdî bo Cinêfê min got er bînin cim min jî ez ê imze bikim. Yanî bereqe em wilo bi nefret nêzîkî hev nedibûn û bi dijminatî nêzîk ecindatê li cim wan hene. Em nabêjin ecindatê hemû xirab in û xizmeta dijmina dikin, xwe partî ne. Beşek in ji zakîra miletê me, tarîxek wan li ser erdê heye. Lê ev ev tixebita wan hanê çima çima serkeftina bi dest xwe naxin ya çima ne şirîkê biryarê ne yanî ew ew xwe dûr dixin, rêkeftin hene. cêbecê bikin bi kul tekîd bin şirîkê biryara siyasî bin û a leşkerî bin û bi deyan care dîsê jî min ser kenalê ragiyandinê gotî mafê kesekî tune rê li ber pêşmergeyê roj bike derbasî Rojava belam eger rêkeftineke siyasî, rêkeftineke leşkerî di orta wan û hêzê YPK'ê ser erda waqe hene. Mureheb e, deriyê YPK'ê vekirî ye, hêzek ana bûyî hêzeke tetewî xwe nema hêzeke hizbî, hêzek tetewî ye, ereb tê de ne, aşûrî tê de ne, suryan tê de ne, ji xwe kurd bingeha wê danîne. Yanî pirs ev e, yanî belkî kak Kawa jî vê pirsê bike, yanî bo hûn digel erebekî, digel Yanî Turkumanekî yaxud gel Suryaniyekî bikaribin rêkevin, rê bidin, rêketinê bikin, artêşekê bi navê meselen Hêzên Sûriya Demokratîk pêk bînin. Lê ev dema çend salan e meselen va encûmenê jî hêza wê ya eskerî heye, hûn nikarin gel wan rêkevin, ew jî beşdar bin di wê hêzê de. Belê em gel wan rêkevtine, lê ew nehatine. Sê Kak Kawa hûn bo çî naçin? Sê xalê me hebûn. Em lê vegera siyasî çêkin, dûre partiyên encûmenê têkevin nav dezgehê Xweseriya Demokrat, dûre pêşmerge bên Kak Kawa çima hûn naçin? Va dibê em rê ketîne lê ew nehatine. Em rê keftin ku em îdara xweser bi şêweyekî hewbeş damezrînin û her sê kentonan bikine yek, yek herêmekî federalî kurdî sûrî hebe, ne sê kenton hebin. Em rêkeftin ku leşkerê me, leşkerê Roj û Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê û YPG'ê bibine yan bibine yek bi serkirdayetiyekî hewbeş, eger nebûn yek bi serkirdayetiyekî hewbeş, her du hêz, herkê serkirdeyê wî hebin, her du serkirde tensîqek li nav wan hebe, ewamirê xwe ji serkirdayetiya xwe bistînin. Belam daxwaza PYD û YPG û partiya Kek Fethullah got werin nav YPG bê ku em zanibin emir wê ji ku ji me re were, bê ku qerara herbê û aşîtiyê di destê me de be. Yanî ewamirê me xwestin ewamirê leşkerê me jî bixine destê rejîma Sûriye û Îranê ku em herin xizmeta rejîm bikin. Baş kak. Vî tişî qebûl nakin. Kak. Ewa yek. Di du hevalê hevalê Fethullah dibêjî ku em beşek in ji Îtîlafa Sûrî û Îtîlafa Sûrî xelkê me dikuje. Eva ne rast e ême em beşek in ji Îtîlafa Sûrî, em beşekî siyasî ne ji Îtîlafa Sûrî. Tiştekî eskerî Encûmena Niştimanî ya Kurdî li gel Îtîlaf de nîne. Leşkerê me, leşkerê roj e, pêşmergê me ne, tenha li Kurdistana Iraqê ne. Adî em beşdarî opozisyona Sûrî ne ku 172 dewletan îtîraf pê kiriye, nûnerayetiya gelê Sûrî dike. Şûna me tebîî li nav wê opozisyonê ye, ne li ba rejîmê ye û em li nav wê opozisyonê em miletê xwe temsîl dikin li Cinêfa di dua û îro jî li Cinêfa sisiya em giftûgoya pêşeroja Sûriya û mafê gelê xwe Gelê Kurd li Sûriya diparêzin li ser mêza giftûgo li nav gelê Sûriye weke opozîsyon û rejîma Sûriye weke Beşar Esed. Bedaxewa Kek Fethullah heta niha nikare bizane ku ciyê wî li ku ye û kesî jê re negotiye eferim heya te çi kiriye. Baş e kak Kawa yanî çima meselen hêzeke eskerî ya erebî tevlî YPG'ê bibe Bêyî ku ew jî bizane biryar li ku derê tê, amade be tevlî bibe, lê hûn tevlî nabin, yanî bi guman ve li hev du dinêrin. Sebeb çi ye? Hûn her du alî jî kurd in. Ew mebest ew e, ew hêzê erebî û suryanî ku tev li YPG'ê dibin, ev giş sîxurê rejîmê ne, giş zilamê rejîmê ne, giş leşkerê rejîmê ne, xizmeta rejîmê dikin, ne xizmeta Kurdan û Ereban dikin. Ji ber vê yekê ew karin li gel wan bikin lê nikarin li gel me bikin. Ême tenha xizmeta gelê xwe dikin. Tenha li ser xakî Kurd em ê şer bikin. Baş e. Em xwînê narînin li ser xakekî dî di ber gelekî dî. Baş e kaka ez ê baş e kak Fethullah. Hûn xizmeta gelê Kurd nakin. Hûn xizmeta hinek kêmneteweyên ser axa Rojava û rijêma Beis dikin. Yanî ew kurdê ew kurdê gi xebat dikir ji bona nasnameya Sûrî bistîne, îca eneka sê kantonên kurdî refiz dike, ew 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 çi mantiq tê de heye ez nizanim yanî. Kurdê me bûne beşeke ji koalîsyoneke şofînî gi dişi bir erdê wan di hundirê Sûriye hemî tune û heya aneka jî tevî opozîsyon in û ciyê wan li Stenbolê ye û hikûmeta wan î katî li hundirê Gazî Entabê ye ne li welatekî ne li şarekî Sûrî ye xwe dibînin şirîkê xwe dibînin û Kurd tune ne û Kurd nabe di destûrê de bin hîn tiştek tune hîn ji dervê xakê ne kaka gi li ser erdê hebe û nexşeya siyasî tu resim bike û nexşeya leşkerî destê te de be û herêmê te destê te de bin, sibê gi mêza diyalogê çê be û tê bi quwet here ser û dikare hemû Sûriye zeft bike. Xwe Hêza Sûriya Demokratîk roja ewil hate ragiyandin, yekem lêdiwan da ku em karin hemû Sûriyê di destê xwe bixin. Eve serkeftineke mezin e gi hêza YPK û YPJ 70 ji sedî tê teşkîl dikin. Wextê muzayeda dibêjin, dibêjin herêm ne dirin rêzgar dikin ji ber ne herêmê Kurdî ne. Wextê gil ser sînorê te DAIŞ hebe û Cebhet Nesra hebe wê timî herêmê te di bin seytare û xeteriyekê de be û eger na bo ew ciyê gi aneka Kawa Azîzê lê rûniştiye ew Partiya Demokratî Kurdistanê dawa dike gi pêşmergê wê beşdar bin di rêzgakirina Mûsilê. Dixwe Mûsil ne ne beşeke cografya Herêma Kurdistana Iraqê belam li ber ser sînorê Herêma Kurdistanê heye wê daim metirsî hebe. Ji bo wilo jî Şingal çû ji ber gi metirsî hebû. Ji ber wilo jî Hewlêr jî ket xeterê de ji ber metirsî hebû û Duhokê jî ket xeterê de û Silêmaniyê jî ket xeterê de û haneka Kerkûk hîn jî di xeterê de û ber xwe dide. Eger em nikaribin lêvegereke siyasî çêkin, divê em karibin lêvegereke leşkerî eleqel çêkin ji ber ev lêvegera leşkerî cêbecê bû. Di Şingalê de hêza YPK û YPK û HPK hatin hundirê Şingalê şer kirin kalîdorek bo xelkê me Yezîdî vekirin 200,000 Yezîdî me karîbû di di roja di wan biparêzin belam Ew kesa ew kes ew anê ki pêşmerga Pêşmergê Demokratî Kurdistanê wan diparaz hemû bûne sebaya destê DAIŞ de. Eger em nikarîbin xîtaba xwe bikin yek, em bi tîhamata em bêjin rejîm û sîxor û niza çi kaka tu ev ev tişta ne xizmeta qediya me nakin. Ev pênc sal em tertîba mala Kurdî dikin, ev pênc sal em ber xwe didin Cebhet Nesra heya aneka Îtîlaf Cebhet Nesra gewretirîn hêza tîror li dû DAIŞ heya aneka Îtîlaf Pêşwaziyê lê dike û dibêjin nabe têkeve lîsta tîror Elmen hemû hêzên navdewletî zanin tîror e. Berî em dest bi kantonan bikin êrîşî serê Ke'niyê kirin xwestin sînorê Rojavayê Kurdistanê ji Dirbêsiyê heyanî Dêrikê têxin destê xwe dû miletê me penaber bikin û bajin ji dervî sînor û hemû bitrola me û axa me û malê me û kerameta me têxin destê xwe de wê çaxê wê çaxê ew ê ew ê Kurdan bigota ka bere hêzên navdewletî bên dema me bikin. Hêza YPK û hêza YPJ karîbûn keramet û namûs û erd û xak û cografya hemû Kurdistanê biparêzin. Ev e ne ez dibêjim hêza navdewletî dibêje û kesên ser erda waqî îro têne parastin û hicrake muakis çê bûyî bereq em propaganda nekin. Hicrak muakis bo Rojavayê Kurdistanê çê bû aneka Bi sedan, bi hezaran şerîkatên navdewletî dixwazin derbasî Kobanê bibin û û beşdar bin li avakirina Kobanê ku bûye simboleke cîhanî ne bes bo Kurdên Rojava, bo bo Kurdên her çar parçeyê Kurdistanê gi me karîbû derîbakê û tedhiyake baş deynin ke em bigihin vê merhelanê. Em nikarin welatekî bê tedhiyat, bê derîbe, bê xwîn deynin, welatekî şefaf, Cumhuriya Eflatûn em bênin damezrîn hundirê Rojava Kurdistan çê nabe. Baş e. Yani ev hevkê mantiq û bi waqî em nêzîkê vê mesele hanê bin. Baş e. Kak Kawa, lê di heman demê de jî hûn jî endam in di koalisyona Sûriyeyê de, ew koalisyona ku baregehê wê wekû Kak Fethullah dibêje li Tirkiyeyê ye, hikûmeta wê ya demkî li Tirkiyeyê ye, Qeter û Siûdiye û Tirkiye alîkariya wê dikin. Yanî çima meselen hûn aliyê miqabilî xwe wek sîxur dibînin? Lê hûn xwe wekû şoreşgêr dibînin. Di demekî de meselen Tirkiye bi eşkere dijminatiya Kurdan dike û topbarana navçeyên Rojavayê Kurdistanê jî dike. Bira em Sûrî ne. Wek Sûrî em ê fikir bikin. Em nikarin dinyayê gişî bikine dijmin. Heger Fethullah dixwaze mesela Tirkî derbas ke nav mişkila Sûrî, Mana wê ew çax ne Kurdistana Iraq nabe ne tehamulê bi Tirkî re bike û ne tehamulê bi Îranê re bike û hûn hemû ji birçînan bimirin. Ew ha yê siyaset ê me ne ew ku bes em dijminan ji xwe re çêbikin. Dijmin dijmin e, Tirk dijmin e, Fars dijmin e, Ereb dijmin in. Belam tu karî dijminatiya her kesî bike. Ê me îro li Sûriye dijminê me rejîm e. Îro li Sûriye dijminê me rejîm e û ew kesê ku bi rejîmê re kar dikin. Dostê me ew e ew kesê ku bi rejîmê re şer dikin. Ev e yek. Di du Abdullah dibêje. Pêşmergê PDK wê herin Mûsilê azad bikin. Pêşmergê PDK naçin Mûsil azad nake ille bi şertekî Kurdî û ille bi îtîfaqekî navnetewî ku faîdakî îqlîm Kurdistanê bî. Ti derê Metar Minix li paş Helebê azad dike Kek Fethullah û Metarê Qamişlo di bin destê rejîma Sûriye de ye. Yanî ez nizanim sîxurtî çi ye yanî? Tê her metarekî ji nêzî ji rejîmê re azad bike û metarê Kurdî û Kurdistanî tê li bin destê rejîmê dibihêle. Bera cewaba min ê vê nabe û bes. Belê kak Belê em ê kak Fethullah tenê eger bersiva vê gotina kak Kawa Ezîzî bidey. Yani ev propaganda ne mesela anaka metarê Qamişlo yani metarekî feal û îşker û bilaks di hemû cezîrê ew metar tenê heye û Kurd baş îstîfade jê dikin. Yani ev tehrîra wê çi ye? Tehrîra wê çi ye? Mucerred mucerred tu destê xwe xwe çar çar leşkerê Kurdî li dora wê. Baş e. Dibêje em em Sûrî ne. Ev xelk yani a me ye a me ye ev tişta ne hundirê herêmê Kurdî de Em karîbin îstîfa ji hemû dezgaya bikin, nem her wan dezgaya Baş kak Fethullah. Kak Kawê got ez Sûrî me em li gel wan kesay dane ew aliyên ku şerê rejîmê dikin. Hûn çi ne? Baş ez ê tiştekî ji kak Kawa bipirsim. Rejîma Sûriyê meqelê wê dişûnin Dîmeşqe yanî Şam û Laziqiyeyê. Bereqa kak Kawa û koalîsyona wî û encûmena wî Neştimanê Kurdî cehafilê xwe û hêzên xwe û leşkerê xwe û kerem kin bere herin Dîmeşqê rizgar bikin û rejîmê biroxînin kaka. Men ew roxandina rejîmê dixwazin. Ê wan roxandina Esed tenê dixwazin. Ê em roxandina Esed û rejîmê û hemû menzûmayî îstixbaratî em dixwazin. Belam ev wextek jêr lazim e. Di 24 saeta diçê nabe. Ev tiştane û stratejîya stratejîya aneka hêza navdewletî li gel hêza Sûriya Demokratîk de. Ew stratejîya Heya neka dimeşe û serkeftinên baş destê xwe tînin û nêzîk ew herêmanê di ser sînorê herêmên Kurdî hene, ser sînorê kantonan hene, ew ê rêzgar bin ji destê DAIŞ û Cebhet Nesr û her tîrorek. Belê kak Fethullah Husênî endamê serkirdayetiya Partiya Çepa Kurd li Sûriye li stûdyoyên me li bajarê Silêmanî digel me de bû gelek spas bo şiroveyên te û herwiha gelek spas bo şiroveyên kak Kawa Ezîzî. Serokê Dewreyê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriye ku li stûdyoyên me li bi awayekê zindî li bajarê Hewlêrê bi me re bû spas bo şiroveyên we.